Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwehu birayê têja û delal, guhdar û temaşevanê Radya Orkiş. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em bi hev re ne di bernameca Hêviyên Pîroz ji Radya Orkiş û mijara me îro em ji rojiyê re dibêjin, em xatir jê dixwazin û ew jî xatir ji me dixwaze, ronên rojin bi hindik yan yekşem yan duşem wê cêjin bi ya yekşem ya duşem wê Televîzyonê teban wê vê agahiyê ji me re biweşîne. Em di bîra xwe tînin ew roj in û şev in pîroz ku em diciviyan li malê, em diciviyan di camiyê de û em giş milet giş bi hêvî ku Xwedê Teala armancê wan bi cî bîne. Xwedê Teala toba wan bi cî bîne, Xwedê Teala gunehê wan dê bibire, Xwedê Teala çi kesî heye, çi piçûk çi mezin, çi jin çi mêr, çi qîz çi xort ku Xwedê Teala her yek daxwaziya wan û armancê wan bi cî bîne. Meheke sax bi demjimêrê wê, bi demê wê yê kurtî, demê wê yê dirêj giş bihurtin li me. Em îro ro em disekinin çi karê ku heye, çi alvêriya ku heye, mirov paşiya wê wek dibêjî îadetel hîsab, cerd em li karê xwe vedigerin, gelo me çi di kêm kir û me çi di em bi ser ketin û çi di em di bin ketin. Gerek kesê musulman ku ket rojiya Ramadanê, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje ew kesaya divê Xwedê Teala ew efû kiribe û ge xêrek mezin kiribe û ge Xwedê Teala di gunehê wî de bihirîbe. Gotiye rexme enfî rexme enfu reculin dexele aleyhî Ramadan thumme enselexe qeble en yuğfere leh. Îmam Elî razîbûna Xwedê Teala lê be dema dibû dawiya Ramadanê digot a mibdilî wî ew kesê ku Xwedê Teala jê qebûl kiriye ku em herin pêşwaziya wî bikin û em herin mizgîniyê bidênê û neame ji wî kesî re gogê mehrûm bû ji xêra rojiya Remadanê ke em herin wî teziya wî bikin. Fe ê gogê xêr kir û qencî kir di rojiya Remadanê de û bi nêzîkî Xwedê Teala bû, ew ya me re dilê wî şa bike, me re mizgîniyê bidê ku Xwedê Teala jê qebûl bike û ê din gog mehrûm bû, bi taybet ê gil malê dixwarin û vedixwarin, ê li sûka bi eşkere li ber misilmana û bêemriya Xwedê Teala dikirin, Ewana gerek me re tazîya wan bike, vayê rojiya Remadanê va xelas bû û hinek hene bi ser ketin û hinek hene bi bin ketin. Me re wilo bîr anînekî zû bi zû û bi lez teban vê rojiya Remadanê mesel însanê misilman rojî digire û Xwedê Teala mizgînî dayê kullu Amel ibni Ademe lehu illa sewm fe innehu lî we ena eczî bih. Radibû şev qiyamil lêl û gi Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Men qame Ramadan îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih û gi sedeqe dida û taybet zekatel fitr ew sedeqetel fitr, sedeqetel fitr, Tuhretun lissaimî minel-lexwi werrefeth we tu'metun lilmesakîn û teban xwendina Quranê marûf bê xêra wê çiqasî pir e her tîbek jê bi deh hesenata yî. Û mirov dihat mizgeftê, demî wî pir diçû li mizgeftê û rûniştina di mizgeftê de li camiyê bi xwe ew taet e, bi taybet piştî mêja fecrê û heta ku rohilê ê ku li mêja fecrê bi cemaetî bike û bimîne heta rohilê û rabe du rik'et mêja duha bike ke'ennehu edda hacceten we umreten tamme tamme tamme. Û teban misilmana li her derê Leyletil Qedr bû, giş pirrê milet hatin camiyê mizgeftê bi zaroka, bi jina, bi mêra û giş lepê xwe li ber Xwedê Teala vekirin, ber zorî bûn ku Xwedê Teala gunehê wan û armancê wan qebûl bike. Piştî Remezanê gelo em çi karin bikin? Piştî Remezanê sitê min şewal heye, ê ku teqsîrî kiriye, ê ku lê çûyî divê zû bi zû ji xwe re qeza bike, Men same Remezan û etba'ehu sitten min şewal fekennema same dehre kullehu. Ê ku rojiya Remezanê gogê rojî bigire û bi dû de şeş roja rojî bigire ji şewalê wek gogê sal giş rojî girtî. Ê sehabiya hingî ji qenciya rojiyê pê dihisiyan û fêda wê ya sûda wê ya berî rojiyê bi şeş meha dua dikirin digot Allahümme bellighna Ramadan û piştî rojiyê bi şeş meha dua dikirin Digotin, Ey Xudan, tu rojiya Remedanê tu ji me qebûl bike. Allahümme, digotin, Allahümme sellimnî îlâ Remedan we sellim Remedane îley we tesellimhu minnî muteqebbele. Ji heqê rojiya Remedan ew e ku mirov ew toba ku di rojiyê dikiriyê gerek berdewam bike, Ehebbul e'mali îlallah edwemuha we in qel. Ji dê kesê zika fitrê ku ki meselen lê çû û neda, divê piştî rojiyê, piştî eydê jî divê qeda bike, divê wê zika xwe bide. Kesê ku ki Quran dûrî wê çû, Quran nexwend, gerek di piştî rojê li Qurana xwe vegere, Quran ne meha rojiyê tenê ye, însan veke piştî ku rojî çû Quranê dîn ser refkê û sicada xwe, berka xwe bipêçe bê heta rojîk din. Ma gelo Xwedê Teala di rojiyê tenê de mewcûd e? Xwedê Teala di her derê de mewcûd e. Kesê ku dua kêm kirin di rojiyê de, piştî rojiyê tedaruk bike û dua pir bike. Xwehê me yî jin pir baş bû, pir xweşik bû, pir bedew bû, pir spehî bû, em şahîd bûn, kêfxweş dibûn dema ku me qîzê misilmana, jinê misilmana bi wan çekê fire, bi çekê muheceb û dihatin mizgefta û li hev kom dibûn, me zanîbû gilkêleka me, xwehek me heye, ew jî bi me re beşdarî taetê dibe, beşdarî îbadetê dibe. Piştî rojiyê gerek terk neke, terka camiya neke, terka mizgefta neke, pirek camî hene cihê jina taybet heye. Her în em dixwazin cadî em xwehê xwe jin bibînin kêleka xwe û guhdar bike li nesîhetê li adetê. Û em ji civakê re dibêjin ji civaka misilman re gi di rojiya Remedanê destê xwe dirêj dikir, alîkarî dida kesê dixwe, dida mervê dixwe bi taybet kesê li derve gi di Remedanê de qencî pir kirin, em hêvî ne piştî Remedanê jî berdewam bin ji ber ku gi milet bi hacetê wan e. Û mere çi karê qenc hebe mere bike welew ku gi ew kareya hindik be. Mere dûrî gunehê here welew ew guneha ku biçûk be û mere ji bîr neke ku xasten taybet kesê xort ku gi hevalê xwe yî rind hilbijêre, El mer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedukum men yuxalil, em pir kêfxweş bûn jî ku gi di rojiya Remedanê de ku xwehî me yî jin dihatin û gi xor dihatin, em bi hêvî ne timî mizgeftê me, timî alîkariya me ku bi hev re hebe ku Xwedê Teala ji me gişa qebûl bike. Wa sallallahu ala seyîdîna Muhammed wa ala alîhî wa sahbîhî wa sellem.